Dema du alî bi şer dikevin, her aliyekî hêceta xwe heye ji bo ku we aliyê li hember xwe tometbar dike bi xiyanet û destpêşxeriyê di şer de. Di niha de çi dibe pirsyara serekî li cem piraniya welatiyên Kurd ew be şerê roja sê vê mehê li Şingal boçî rûy da yan rûyê rasteqîne yê wî şerî çi ye? Her du aliyên sereke yên pirsgirêkê anku Partî û pkk di çend rojên derbasbûyî de bi rêya medyayên xwe bersiva pirsê dayne. Partî dibêje Şingal beşeke li Herêma Kurdistanê û divêt pkk bi cihê bihêle. Pkk jî dibêje pêkhateya hêzên berxwedana Şingal YBŞ li akinciyên Şingal in û divêt Êzdî bi xwe devera xwe bi rêve bibin. Partî dibêje rast e dema xwe de pkk alîkariya Êzdiya kiriye li dijî DAIŞ'ê, belê weke çawa dema xwe da pêşmergeyî li Kobanê vekişiya, divêt niha bi heman awayî pkk li Şingalê vekişe. Pkk jî dibêje li sala 2014 de hêzên partî Êzdî li hemberî hêrişên DAIŞ'ê neparast û niha jî Êzdiyan bawerî bi partî nîne û nevêt careke din tûşî komkujiyê bin. Partî dibêjit pkk hêzeke derekî ye û cihê çalakiyên wê Bakurê Kurdistanê ye. Pkk jî dibêje partî digel Tirkiye de rê ketiye ji bo lêdana pkk. Ev beşek bûn ji wan axiftinên du aliyan ku arasteyî hevdu dikin. Belê hindek ji şarezayên Kurd û sad bînin ku sedemên rasteqîne yên korbûna pirsgirêkê li pirsgirêka Şingal û sedemên di çend xalekan de kom kirîne. Yekem, pkk û Partî du hêzên hejmûnxwaz in her du aliyan her li destpêka damezrandina wan bizav daye hejmûna xwe li her çar beşên Kurdistanê biçespînin. Pkk û Partî bi tenê du hêzên Kurd in ku li hemû beşên Kurdistanê hizb û saziyên siyasî yên dirêjkiriyên xwe heye. Her du aliya jî bi rêyên wan hizb û saziyan di derbasbûyî de pirsgirêk bo hevdu dirust kirîne. Duwem, şerê Şingal dirêjkiriyê nekokiyên navbera wan du hêzan li ser Rojavayê Kurdistanê. Li piştî wê çendê ku PYD li sala 2012 bi dûv de Rojavayê Kurdistanê kontrol kir. Partî bi rêya hizbên nav ENKS'ê bi zav da rol di Rojavayê Kurdistanê de hebe. Bi nerîna wî beşê şarezayên Kurd her çend partî di heyama derbasbûyî de kariye li Rojavayê Kurdistanê pirsgirêkan bo pkk dirust bike, belê bi giştî serketî nebûye. Li hember jî da pkk ji bo ku givaştinên partî kêm bike li Şingal givaştin xistiye ser partî û divêt li Şingalê pirsgirêka xwe digel partî êk alî bike. Sêyem, Partî dorpêç xistiye ser Rojavayê Kurdistanê û pkk jî divêt dorpêçê bişkêne. Partî bo givaştin xistine ser PYD her li destpêkê derazînka sinûrê ya sê malka li hember PYD girt. Her ji ber wê di niha de PYD û pkk divêt bi rêya Şingalê derazîngekê li hemberî Iraq û Herêma Kurdistanê hebe û di vî çarçoveyê jî de amade nînin bi ehsanî dev ji Şingalê berdin. Çarem, pkk dilgiran e ji wê çendê ji egerê cihiştina Şingalê Tirkiye di nava wê deverê de bilind dest be û di pêşerojê de Tirkiye bi rêya Şingalê çavdêriya velivînên serbaziyên YPG'ê bike li devera Hesekê û li hember de jî Partî dilgiran e ji pkk li pêşerojê de Şingalê bike navendek ji bo ku li wê navendê hejmûna xwe li Herêma Kurdistanê bihêz bike. Ji bilî wê çendê jî partî tirsa wê çendê heye. Hebûna pkk li Şingal zererê bi peywendiyên wê digel Tirkiya de bigehîne. Li ber wê çendê Tirkiya bi tu awayekî hebûna pkk li herêmê qebûl nake. Pêncem, Bi nerîna hindek ji şarezanê Kurd, şerê Şingal şerê nûneratiya Îran û Tirkiya ye. Partî û Tirkiya pkk li nav bereyê Îran de danaye û wisa dibînin hebûna pkk li Şingal xizmetê bi projeyê Hîlala Şîe ya Îranê de digihîne. Ji ber wê Tirkiya û Partî derkirina pkk bi şikestpêanîna projeyê Îran dizanin. Li hember de pkk wisa dibîne partî û hizbên wê yên nava ENKS'ê cêbicêkarên ecindayên Tirkiya ne û bi nûneratiya Tirkiya şer li dijî pkk û Rojavayê Kurdistanê dikin. Li dî van nakokiyan be, wek hindek ji şerezayên Kurd behs jê dikin, şerê roja sêyî vê mehê dirêjkiriyê şerê hejmûne xwaziya dîrokî ya navbera pkk û Partî de ye. Her ji ber wê çendê eger bêt ew du hêze zimanê li hev têgehiştinê nebe. Di pêşerojê de berdewam egerê berêkeftinê heye di navbera wan de, ca eger li Şingal be yan jî li her beşekê din yê Kurdistanê be.